li ser erdê, xwedî projeyekî demokratîk e, 5-6 milyon însan xizmetê ji bo wî wa dike, tekoşînekî nava 10 sala de hezara şehîdan, di nava xwe de bi deh hezara û sed hezara karker û mirov hene ku xebat û tekoşînê dikin, em ê çi bikin? Ji bo vê ew e û ya herî giring jî ev e, ya herî rast ku ev dijminê ha bi hemû şêwaza dixwaze me bitirse. Valayiyê nava me de çêk. Bêjê bê hûn nikarin îdare bikin. Bêjê hûn nikarin siyasetê bikin. Dijminê me siyaseta tirsê. Rojane Erdogan tehdîd dike. Sebra wî nayê. Ji ber em xurt in. Gerek em vê bêjin. Armanca wan neke jê tirsa me ye. Lê gerek em bêjin wela ku em ne xurt ba. Ma em berî 70 salî Şam li vir bû. Hal vê dirê vê dêrikê bû. Navê xista Malkiyê. Rojekê Erdogan negozê qey xêrên hawê. Wê êj ber em hene. Gerek em vê jê re bêjin, ne em hevdu bitirsênin. Ne em kezebê însanan biqetênin nehêlin baz bidin yan jî nehêlin projeyekî çê bikin yan jî nehêlin rehet razê. Na. Siyaseta dijminê me belavkirina tirsê ye, tehdîdê ye, bi teyara ye, bi azmana ye, bi çeta ye, bi sîxura ye. Armanca wan jî rêvebiriya me vala bikin û tevlîheviya di nav me de çê bikin. Ev jî heta astekî bandora wê dike. Ya dîtir, di nav me de şerekî taybetî gelekî qirêj dimeşe. Gelo em hişyar in? Gelo em bînin? Em li beramberî wê disekinin? Şerekî taybet ku însan di nav xêr û xweşiyê de dizmin. Ava wî zehf e dibe av tune. Kareba wî nake şixulê dibe karebe tune. Wilo li beramberî vê rêvebiriya ku di nava şerekî de ku xwe derxist ku karîbû bi tekoşînekî mezin ve qas destkeftiya bike avakirin û pêk bêne. Berî 10 salan tiştekî me nebû. Tiştekî me nebû vî miletî we we bi destê xwe û teniyê xwe we ev qas destkeftî ava kir. Çima niha em xwedî lê dernakevin û em bi yek gotinê em wê vala dixin û tune dikin ma çi heye û em mirin û tiştek tune ye baz bin. Ev e siyaseta ku em dixwazin bêjin gelek em timam yekdest beramberî vê şerê taybet ê dijî me tê meşandin. Di riya Rûdawê ve, di riya Kurdistan 24 ve, di riya rejîmê ve, di riya Tirka ve û lazim dike Erdogan xwe jî bikeve dewrê. Tê lazim dike ew xwe jî rolekî dileyîzî heba. Ji bo wê em gereke hişyar bin li beramberî şerê taybet. Ya dîtir, di nav me de gelek xayîn û sîxura dibin. Gerek em êdî vê ji nava xayîna hûn xayîn in. Yekê ê bêjê min heval gerek em bibin yek. Heval rêvebiriya xwe ser nas nake. Şehîda nas nake. YPG nas nake. Zarok xwe naşîne zimanê Kurdî jî. Berî vî navê Mixçikayî girêdayî 24 saeta kezebê vî miletî dişewitêne û gotinê vala vala dibêjî. Na, divê tu pê re bê. Heval ez vî re name. Kî gotiye ez ê vî va re bime? Ev xayîn in, navê va xayîn in. Em bêjin êdî bes e. Em li beramberî vê ev kesê ku ruhê me dişkênin em bisekin. Heta kengî wê hêviyê me şkênin, wê nava me êşênin, wê wê jiyana me yê azad ku me ti car û ti carî emrê min 42 salan ku me hêvî nedikir û me di xeyala de jî nedidît, em niha jiyan dikin wê çi heqî ê veqa rastiyê min û baweriyê min tu dişkênî, tu qebûl nakî. Çi maf e? Em va xayîna jî em di nav me de çêbûn.